Dem baş godareneja vara perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji ve podcast'e noten xayên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Ve saetê ve deqê hûn li ku bin bi dengê xwe biwere me. Şîroveyek. Ji vê stranê tiştekî fehm nakim. Lê min pozîtîv dike. Enerjiyeke wê ya ecêb heye. Şîroveyeke din. Ji Qeredenîzê silav bo we. Ez nizanim çi dibêje va strana, lê têra min dike ku ez pê rabim bireqisim. Şîroveyeke din. Şevaberê li Stenbolê li barekê lêkete stran. Ortam ne îşî-îşan xweş bû. Muzîkên Kurdan bi rastî coşekê mezin çê dikin. Gava stran lêket ji nişka va heyecanek bi salonê ket. Kê zanibû nizanibû herkes ra bi govendê. Yên li maseyê xaman jî li şûnên xwe govend gerandin. Pir enteresan û pir xweş bû. û şîroveyeke din. Ulan ku wanî here ew ê temamê Tirkî Kurdî bielime. Stranê ve dikim û nikarim bigirim. Bi Tirkî bi hezaran şîroveyên din yên bi vî rengî di YouTubeê da li binê klîba Kürdiş maşa 2019 ya Halil Feslî û İbocan Sarıgül adine nivîsîn. Halil Feslî, İbocan Sarıgül û Kürdiş maşa 2019 bi serê xwe belkî tiştekî îfade nekin bo we. Lê gav ez bêjim bi li bendê ez dibêjim qey ew ê bêhemdî we ji guhên we ber bi çavên we rîtmeke reqsê çêbe. Bi li bendê. Bo maneya vê peyva têra xwe ecêb û enteresan me berê li ferhengan nihêrî. Ew peyv ne di ferhenga de îzolî da ne jî di ya Mihemed Emîn Bozarslan de hebû. Di çapa berfirehkirî ya ferhenga zana farqînî da jî me ew peyv nedît. Li ser ferhengên interaktif yên mîna Tirşiknet û Ekşî Sözlükê bo bi li bendê hin malûmat hebûn. Lê ti kesî tam nizanibû bi li bendê çi ye. Perxudres podcast bo maneya bi li bendê bibîne bi refleksiyên rojnamegerî xagihan Halil Feslî û ji mixatabê meseleyê meraqa herkesî pirsî. Berî em derbasî detayên maneya bi li bendê bibin, gerek em bibêjin di vê qeydê da em di hezîrana 2022 da ne û hejmara temaşaya maşapa ku bi navê bi li bendê tê zanîn nêzîkî 200 milyon e. 200 milyon temaşe van rojan li hin derdoran bo klîpeke Kurdî rekoreke YouTubeî tê qebûl kirin. De em vegerin detayên ku Halil Feslî dane. Dema me xwe bi rêka telefonê hinekî bi zorê gihand Halil Feslî piştî halpirsînê pirsa me ya pêşî hema ser maneya bi li bendê bû elbet. Ji ber ku me zanibû Halil Feslî û İbocan Sarıgül ji bazar cixêne, bi niyeta nîşandana zanîna zimanê hêla Meraşê me got hinek peyvên devokî hene ku di ti ferhengan da meriv wan nabîne. Eceb bi li bendê jî peyveke wê hêlê ye. Lê li ser vê pirsê cewaba Halil Feslî bitîqetîq nabû û meseleye ku wî ser bi li bendê gotî jî bi me ji peyvê bixwe enteresantir hat. Halil Feslî dibêje peyva stranê di eslê xwe da dilxemê ye. Sola bîne ez rabim, ez dilxema xwe nadim. Hevalê min İbocan ji ber ku Kurdiya wî gelekî şikestî ye, li şûna ku bibêje dilxemê got bi li bendê û bi wî şeklî ma. Ti maneya bi li bendê tune. Li ser vê malûmata ecêb di şoqê da me got çawa yanî gava hevalê te şaş got te müdaxala negir. Te negot bi li bendê çi ye bêje dilxemê. Bo vê pirsê jî Halil Feslî gayet relax dibêje roja ku İbocan li stûdyo cihên ku ew dibêje qeyd dikir ez ne li cem bûm. Eger ez li cem bûma min ê müdaxale bikira. Li vir ji ber ku barê gotinên şaş dimîne ser İbocan Sarıgül me xwast em bi wî re jî ser çîroka bi li bendê xeber bidin. Lê wî cewab neda mesajên me û telefona me jî venekir. Loma em bi gotinên Halil Feslî bidomînin. Halil Feslî dibêje me Kürdiş maşa 2019 li YouTubeê bar kir bişûn da 6 mehan kesî em temaşe nekirin. Kesî em nebihîstin. Me digot 200,000 caran were temaşe kirin temam e. Lê dûra deng veda û belav bû. Feslî ser sirra dengvedana jî dibêje millet ji gotinên ducarî hez dike û du ser bi li bendê ra balê dikişîne ser stranên Tarkanê megastarê Tirkan. Kuzu, dudu, geçecek.
Halil Fesli dibêje ew di demekê nêz da maşa pekedin derxe û dibêje ev ê vê carê bi tenê be. Li ser pirsa lê hevalê te İbocan Sarıgül, Halil Fesli bi keserkûrekê dibêje em jev qetiyan êdî herkes li riya xwe. Qeymeniyet heye em li vê derê xadîsa bavêjin behra kederê. Na. Man koçerê sola bine ez rabim ez benda xanadim sola bine ez rabim ez delala xanadim ey bilbende benda xanadim bilbende گوداری نشه همتون داوی برنامه خواه پرخودرس پودکست هر پنجشنبه ده ساعت 5:05 PM دا بشه که نو ببرایه وگاوه بخاطره و